Silav roj baş, hevanno çen nûçeyê ku me amade kirin dixwazim jara pêşkêş bikim. Rojev gelekî germe Dewlet Bahçeli ya Xwîrû di Koma Partiya xwe ya Meclîsê de bahsa pêvajoyê dike, pêvajoya bê terör dibêje Tirkiyeya bê terör dibêje her kesê hemolatiyê Tirkiye Tirk e ama tu jî nakokîne axaftinê wî. Heqeten kesê ku jê re ev metin nivîsî, ev nivîs nivîsandiye ya ji siyasetê fehm nake ya jî Kurdan dixe şûne ehmeqan. Ya şêwirmendê derdora Dewlet Bahçelî kîne? Heqeten ya merû dijberiya Kurdan jî dike merû hinek maqûlî dike. Jaliyek ve dibêje Kurd û Tirk biran e hema hevoka piştî wî dibêje Tirk navê etnîsîte nine. Navê hemalatîbûna Tirkiye ye. Yani nakokî. Kurd navê etnîsîte ye. Tirk navê etnîsîte nebe navê çi ye? Navê her kesê ku hemalatiye Tirkiye ye. Paşê jî Tirk û Kurd biran e. Ka Tirk tune bû, ka milletekî bi navê Tirk tune bû Dewlet Bahçelî. Milletekî bi navê Tirk tune dibêje. Hemalatiyên Tirkî navê wan Tirk e. Yani Kurdan dixapînin dibe hûn jî Tirk in. Ji ber ku hûn jî hemalatiye Tirkiye ne. Yani ecêb tekst dinivîsînin. Yani pêvajo hemî serûbin kir ji we re bêje bêjim. Pêvajoya ku anha em di nav dane va salekî ye bi cada Kurdan dimeşe, bi şewtendina çekan, bi xwefezehkirina PKK, bi daxuyaniyên Rêzer Abdullah Öcalan, pêvajo li ser wan dimeşe. Dewleta Tirkiye gavekî navêtiye heta niha. Tu tiştekî nekiriye. Tu îşaretekî ku bikaribe dilê Kurdan xweş bike nedaye. Nedaye. Yani ew qasa insanên kepaze, insanên rezîlin, ew qasa ji hatine bi vî halê xwe, bi vî mêjiyê xwe pûç dixwazin Kurdan bixapîne. Li Tirkiye navê Tirkbûnê etnîsîte nine. Madem ki ne etnisiteye Türk bun, tu çima çiqîra xwe berdî Kıbrıs'ê tu dibêjî Tirkên Kıbrıs'ê. Ka Kıbrıs madem ki devletekî cuda ye, tu çima bahsa Tirkên Kıbrıs'ê dikî. Madem ki Türk bûn navê etnisîte nine, tu çima dibêjî Tirkên Asyayê. Azerî, Uygur, Özbek, nizanim çi, tonkî Tirk hene. Hatta Mongola jî dibêjin Tirkin. Ka Tirk bûn navê etnisîte ne bû? Navê hemalatîbûnê bû. Madem ki hûn dixwazin navê etnisîte ava bikin, bi Kurdan re hevkarî bikin. Mesela ez dibêjim bi Kurdan re hevkarî bikin ne? Yani biryaran bi hev re bidin. Dewlet Bahçeli îro derketiye dibêje kî bixwaze tevlî biryaran bibe, kî bibêje ez şîrîgê dewleta Tirkiye me dibe xaîn e. Binêr. Plan û projeyê şîrîgatiya dewleta Tirkiye, şîrîkbûna bi dewleta Tirkiye re, plan û projeyên federasyon, xweserî, xwebixwe vebirin, hemî dibe fîtne fesadî ne. Tu tiştekî dibe em tavîz nadin. Ya ka di destpêka pêvajoyê de ev salekî ye we jî xwe çirand, we jî got temam xuşk û biratî û nizanim çi hûn îro hatine dawî de ser eyarê xwe yê berê şovenîzm, nijadperestî, nizanim netewperestî her kul kuriver çi tiştên negatîv heye û tînin dixin nava lûgata xwe gotinên xwe. Hevanno duran kalkan beriya du hefteyan tiştên pir balkêş gotin. Tiştê ku niha em dibêjin bilêv kir. Di vê pêvajoyê de divê tiştekî baş nameşe. Dewleta Tirkiye gavan nawaje. Hewlda de bi rêya vê pêvajoyê tevgera me, rêxistina me ku bi kedekî mezin ava biye bi temamî hilweşîne. Baş e. Duran kalkan hefteya borî tiştekî wisa gotima. Ya balkêş ew e hevanno. Mesela ez ketim ajansên me Kurdan gotina duran kalkan neketiye rêzayekê. Cih nedane. Mesela ez bixwe bala min kişand. Herin binêrin mesela di rûpelên YouTube'ê ên kanalê me de ê kurmancî jî ê Tirkî jî. Herin di kanalê wan ê YouTube'ê de binêrin hûn ê rastê axaftina duran kalkan neyên. Çima? Ya normal insanekî ji rêzê derdikeve televizyonê axaftinekî dike em dinêrin axaftina wê kirine 4-5 perçe 5 wek di YouTube'ê de parve dikin. Duran kalkan saetekî axifiye û axaftinekî wisa watedar e ji destpêka pêvajoyê vir ve axaftina herî bi bandor kiriye duran kalkan. Heqete.
بنێرە ez bê derê daîma tiştên objektif dibêjim. Yani tiştekî kêf hemjêra neyê nabêjim ama axaftina dawî ya Duran Kalkan li ser xeta netewî parastina mafên Kurdan û hedê dewleta Tirkiye nîşan dida û beyanateke bû ku milletê Kurd şiyar biye naxape. Dewleta Tirkiye nikare bi rêya vê pêvajoyê tevgera me helweşîne. Wana hemî gotinên wethedar bûn. Hêj heye, di Anefê de hatibû weşandin, xilas. Ama di rûpelên YouTube'ê ê her du kanalên me ya jî kanalê me din de ez rast nehatime. Çünkü muxwasit biçim godar kim ka çi dibêjin. Çima cih nedan gotinên Duran Kalkan. Me weke kanal cih daye. Hem jî du cara şevekî ez du hevalê xwe ronî roha em derketin me şîrovê kir bi qasê saetekî hemî hevokiyên wî me şîrovê kirin ya din jî me axaftina wî komple kir kurmancî û parve kir bi were. Ji ber ku mihîm bûn, giring bûn. Îjar gotinên Dewlet Bahçelî îro ez ên ji were bixwînim weke bersiveke ji bo Duran Kalkan. Yani ez bixwe alîgirim ku samîmiyet hebe. Dewlet Bahçelî eger wisa vekirî şeffaf samîmî tevgere li beramberî Kurda baş e ji bo pêvajiyê jî. Qet nebe em bizanin em nava çi dane. Anha ji gotina Dewlet Bahçelî ji were bixwînim. Me fehm kir ku pêvajo eleqa wî bi Kurd û Kurdistanê bi heqê Kurda tune ye. Eleqa wî tenê ew e Kurdan bê per û bask bike, bê sîleh bike, bê rêxistinî, bê organîzasyon bike. Yani bê pergal. Yani Kurdekî li Helebê, li Şamê, li Bexdayê, li Ewropayê herkes ser sefîl, perîşan bin, herkes takekes be. Her Kurdekî divê dünyayê de takekes be. Yani rêxistinkirî nebe. Rêxistinkirî tişte herî mezin e ku dewleta Tirkiye jê tirse. Mesela em bi milyonan bin, em tek tek bin, tu hêz û quweta me çê nabe. Em bi bandor nabin. Em nikare dawa tiştekî bikin. A mühim merû rêxistinkirî be. Merû bibe yek dewleta Tirkiye ji wî tirse. Tişta ku tevgera azadiyê, tevgera Kurdistanî çêkir di nava me de rêxistinbûn e. Her çend divan sed salên dawiyê de menfeet parêz derketine, dest danîne ser hin sazî û dezgehan, dibêjin bila piçûk be ya me be, em ciyê xwe nedin kesekî û em rê nedin her çend wisa mantiqekî wisa bi cih bûbe jî di nava hin saziyên me de lê esas mantiqa tevgera azadiyê ya Kurd ew e ku însanên Kurd rêxistinkirî bin. Bi rê ku pêk bin, xwedî pergal bin, xwedî pergaleke perwerdeyê bin. Tim xwe dubare nekin, xwe nû bikin. Gev neşopiyê ji xwe re esas negirin, medeniyetê ji xwe re esas bigirin, pergaleke demokrasiyê ji xwe re esas bigirin. Rojnamegeriyê bi pêş bixin, ragihandinê bi pêş bixin, milletê xwe rast agahdar bikin. Divan salên dawiyê de em dibînin ku milletê me şaş tê agahdar kirin. Nakokiya herî mezin ad nava çapemeniya Kurd de jî ew e. Wextê ku te giringî da propagandayê, ajîtasyonê ev sûç e di ragihandinê de. Tu nikarî ajîtasyon û propagandayê bikî di çapemeniyê de. Tu millet rast agahdar bikî. Wextê ku tu ketî ajîtasyon propagandayê, ev dibe propagandaya rêxistina. Propagandaya îdeolojîk. Milletê me li bendê ye, çi dipije di mutfaxê de zanibe. Çi dixwe zanibe, çi dixwe, çi vedixwe. Jarê vedixwe, avê vedixwe, ava meywe vedixwe, çi vedixwe. Divê zanibe çi dipije, çi çê dibe, çi hazir dibe. Îja ji ber vê pêdivî bi kanalên wekê me heye hevano. Yani em ji qajdesê me tê em hewl didin xwe ji zimanê ajîtasyon, propaganda, sorkirinê, tevdanê dûr bigirin. Tiştên objektif, rast ji were ragihînin. Hem jî bi zimanê we. Ev niyeta me ye. Hevano ez hema dest pê bikim. Salih Müslim çi dibêje? Yek dibêje ji bo ku entegrasyon pêk were, ji bo ku em danûstandinên me yê bi hikûmeta Demkî ya Şamê re bidome, sê şertên me yên esasî heye Salih Müslim dibêje. Yek,
Herema Rojavayê Kurdistanê divê sedî sed dibin parastina Qesedê de be. Yani sibê du spe Qesedê tevlî artêşa Sûriyê bibe jî, artêşekê nû ava bibe jî, Qesedê wekî beşekî cuda, beşek serbixweyî artêşa Sûriyê wê ji bo parastina herema Xweser were erkdarkirin. Ev yek. Ya duyem, asayişa heremî herçend girêdê Wezareta Navxweyî be jî divê kontrola wan wezîfedarkirina wan di destê Rêveberiya Xweser de ye. Ew jî em behsa polîsên heremî dikin. Ev keç û xortên me ê tên wezîfedarkirin wekî asayîş. Ev ji bo parastina taxan û gundan û yani hêzên polîs bifikirin. Hêzên jendarme û polîs çawan e wezîfa wan. Qeza bela çê bibe, trafîkekî bixitime derekî da polîsên trafîkê dibin, ê asayişê dibin, yê agirkujiyê dibin. Yani hemî hêzên asayişê dibe em wana ekdar bikin. Em wezîfe bidin wan, ew jî kontrola wan dibe di destê me de be. Wezîfedarkirina wan, ekdarkirina wan. Ew tiştekî baş e. Ji ber ku zarokên me yê heremê tu digirî wezîfedar dikî, sibê îja bike tu wana ji dîsa ji wezîfeyê digirî kesekî din dixîşûna wan. Yani ew e. Ama maaşê wan jî dibe ji aliyê Wezareta Navxweyî ya Sûriyê ve were dayîn. Vegot erê. Hevan no ji bîr nekin ji kerema xwe re idî hûn diecîbînin, naecîbînin, hûn dibin abûne, nabin abûne ama idî maye ser wîjdan û şerefa we. Ka Devlet Bahçeli çi manaye? Me gotibû ya duyem asayişa heremî herçend girêdayê Wezareta Navxweyî be jî divê kontrola wan wezîfedarkirina wan di destê Rêveberiya Xweser de be. Rast e. Hala duyem ku Salih Müslim pêşniyaz dike Quvwetên Sûriya Demokratîk Qesedê wê di nava artêşa Sûriyê karibe biçe hawara hemû milletên din yên Sûriye. Hem Elewî hem Dirzû kengê hewcedariya wan hebe divê Qesedê karibe biçe parastina wan li hember terorîzmê tê bikoşe. Ev jî yek ji daxwazên Qesedê bû. Niha Qesedê êdî dibe bi vê tevlîbûna artêşê re dibe artêşeke Sûriyeyî. Ev jî ji bo parastina Durziyan û Elewiyan gelekî mühîm e. Êdî hêzên Colanî, hêzên HTŞ nikarin bi tena serê xwe kengê bixwazin biçin êrişê derdorê bikin. Ew çetên girêdayê dewleta Tirkiye ku canan ûnîformayên artêşa Sûriyê li xwe dikin, ew ê nikaribin biçin Efrînê. Tiştek süper derdikeve Qesedê wê biçe Efrînê jî. Ew biçe ew çeteyên ku divan rojên dawiyê de dest pêkirine têne nava bax û baxçeyên darên zeytûnan pêşî li millet digirin, heqaret li wan dikin, fîdye dixwazin, yan jî malê xelkê didizin, gelek fotoğraf hene naxwazim nîşanê we bidim. Yani bizanibin ku çetên girêdayê dewleta Tirkiye tên zeytûnên xelkê didizin û derbasî Tirkiye dikin. Yan jî zeyta wan, yağê wan didizin. Êdî eger Qesedê tevlî artêşa Sûriyê bibe, şertê Qesedê ew e ku Salih Müslim eşkere dike, pir mühîm e. Dibe Qesedê karibe biçe her devera Sûriyê müdaxaleyê rewşa terorîzmê bike. Şiddet, dijwarî li ku derê hebe, Qesedê wê li wê derê bibe hêza müdaxale. Ji bo Durziyan jî, ji bo Elewiyan jî. Êdî herkes dikare rehet be. Yani Qesedê, mantaliteyê Qesedê nebe, artêşa Sûriye nakeve rê. Ev yek. Daxwazên Salih Müslim me bi vî şiklî formüle kirin hevanno. Yek du du sisê baş e. Em derbasî Başûrê Kurdistanê bibin, paşê ez vedigerim ser Rojavayê Kurdistanê, hem tiştê din hene. Wezareta Dareyî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku wan 120 milyar dînar ji dehata navxweyî ya Herêma Kurdistanê xistiye ser hesabê bankê yê Wezareta Dareyî ya Hikûmeta Iraqê. Yani pere dane Iraqê. Çima? Îro Hikûmeta Iraqê wê bi serokatiya Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiyan Sudanî re bicive tê gotin ku mijara mûçeya karmendên Herêma Kurdistanê ne di rojeva vê civînê de ye. Karmend memûrên Herêma Kurdistanê di rewşekî pir xerab dane hevano. Heta niha maaşê meha tebaxê, meha heşta, meha neha, meha deha. Îsal hê jî nehatine dayê. Ev sê mehin maaş negirtine karmend û memûrên mamoste ê Başûrê Kurdistanê. Em jî dipirsin. Madem ki Wezareta Dareyî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê 120 milyar dînar ji dehata xwe dahat çi ye? Yani gelîra xwe. Perê ku kombiye
ji pereçewa kom dibe dahata petrolên ne binirim. Perê petrolê tiştekî ye, perê dahata Başûrê Kurdistanê ji balafirgehan tê, ji bacê tê, ji baca ser sînorî tê, hemî kom dibe dahata Başûrê Kurdistanê. 120 milyar kom kiriye û şandiye ji Iraqê re. Em jî dibêjin Badem Musayê gelo hikûmeta Kurdistanê berê ku wî perê bişîne, çima pêşî meaşên 3 mehan yê karbenda jê dernexist, ne de aliyekî û pêşkêşî wan kir. û wisa pere bişanda bû got arkadaş ya exî ev 3 mehên karmendê min meaş nagirin ka 120 milyar eştera dişînim ez qismekî wî ji meaşa re veqetînim wisa bişînim. Ne edet wisa ye yani ez wisa dizanim. Wisa nekirine hema pere şandine ser hesab îja ew pere diçe wê derê îja ew pere şûn vatê weke meaş îja ew ê meaşekî bişînin sê mehên meaş nehatiye dayîn. Sedema vegera Baxçelî ya ji bo faşîzma kevin çi ye? Yani êdî ew jî fehm dikin ku Kurd naxapin çünkü Kurdan dest pê kir behsa maf kir. Mafê netewî û mafê ziman, mafê perwerdeyî, guherîna xala 66an a destûra bingehîn ku dibêje her kesê hemwelatiyê Tirkiye em behsa Tirkiye bûnê dikin mesela. Kurd dawa mafê xwe dikin, Dewlet Baxçelî xwast eyar bide. Bibêje her kes hedê xwe zanibe ev pêvajo pêvajoya çekdanînê ye. Êdî mesela Rêzdar Abdullah Öcalan weke rehîn di destê xwe de digirin. Selheddîn Nebîtaş weke rehîn digirin. Bi qasî 10-15 hezar hevalê wanê di hepsê de ji dawa Kurd hatine girtin rehîn digirin. Heta niha gavekî ji navê tune. Wana însanê bêbextin. Îja Kurdan wextê dawa maf kir kêfxweş bûn em tev kêfxweş bûn me got di dawiya dawiyê de dibin xwedî heq, xwedî maf, zimanê perwerdeyî filan bêvan Dewlet Baxçelî got stop. Herkes hedê xwe zanibe. Her kesê li Tirkiye xilas. Niha gotina wî tê ji we re dixwînim. Her kesê li Tirkiye dibêje. Kurdbûn mirbûn tune ye. Kurd çi ye? Kurd navê etnisîte ye. Navê etnisîte tîcî jî stûç e. Navê etnisîte ye. Tu wextê behsa etnisîteya xwe bikî yani milletekî cuda ye. Qet nabêjim millet jî. Ev dibe bölûcîtî. Yani cihêxwazî. Li Amedê hêzên Dewleta Tirkiye 8 ciwanên Kurd kirin bin çavan ev jî girêdayê gotinên Dewlet Baxçelî ne. Tam divê demê de ku pêvajo hinekî wisa xitimiye daxuyaniyên Duran Kalka jî îşaretê vê yekê bûn. Di 18 Cotmeyê de ji alî Platforma Ciwanên Welatparêziya Demokratîk ve li Amedê beşiyara li gel rêbertiya azad ber bi jiyana azad ve meşek hate li darxistin. Wezîrê Karê Hundir ê Dewleta Tirkiye Alî Yerlîkaya doh tevlî civîna ewlehiya bajarî Amedê bibû. Ciwanên ku tevlî wê meşê bibûn hedef girtibû. Piştî van gotinên wî vê serê sibê bi ser gelek malan de girtin hêzên Dewleta Tirkiye. 8 ciwanan xistin bin çavan bi xwe re birin derheqê sedema binçavkirina ciwanan de heta niha tu hincet jî nehatiye nîşandan, bahane jî nehatiye nîşandan, sebeb jî ne gotine yani. Êdî em tev dizanin mesele çi ye? Mesele tirsandina ciwanan e. Dixwazin çavê wan bitirsînin tevlî meselê wisa nebin. Halbuki azadiya Öcalan mesela dibêjin li gel rêbertiya azad ber bi jiyanekî azad ve. Normal tiştekî pir normal e. Azadiya Öcalan li meclisê ji aliyê Dewlet Baxçelî ve hate bilêvkirin. Roja ewil ku Dewlet Baxçelî çû destê xwe dirêj nekir, destê xwe da wekîlên Dem Partiyê behsa mafê hêvî kir da xeftina xwe ya wê rojê de. Got eger Öcalan van tiştana bike mafê hêviyê tê bi cîhanê yani serbest tê berdan. Baş e îja hat girtin. 8 kes hatin girtin. Kengê tên berdan, çawa tên berdan. Sebebê girtina wan çi ye? Ew meselekê din e. Hevalno ez behsa Dewlet Baxçelî bikim bi çend gotinan. Goh nedin Baxçelî ew jî dizane ku wê Kurd bibin xwedî statû, Kurd bibin xwedî maf, êdî ji destê wan çû. Ev jî rast e. Ya wî rojê tiştekî din jî heye,
بنێرن دەبێ مەروف هەنێکی خودی تدبیر بێ ڕۆنی ڕۆحات دەم بدەم دەبێ میوانێ من هوزانن و ڕۆژێم تەلەفۆنە خفین ئانی بیرا من بەلکی ڕۆژێکی دنەم سەر هەنێکی کوور بن دەبێت دە بەرنمەیەکی تێدا مەگوتیە ڕۆژ وێوەرە ku dewleta Tirkiye amade be Qibrisê jî bifroşe sırf ji bo Kurd nebin xwedî pergal sırf ji bo Kurd nebin xwedî statû îja ji ber ku anha divan rojên dawiyê de di encama hilbijartinên li Qibrisê de Tirkan wenda kir yani Tirkiyeyên Tirkperest dewletxwez wenda kirin niha camerekî demokrat ku dixwaze federasyon çêbibe li Qibrisê yani dewleta Tirkiye nemîne li Qibrisê ew bi serketiye bi vê yekê re senaryo heye ku dibêjin AKP ev bingeh amade kiribe Qibris pêşkeşî Rûman kiribe li ser daxwaza Amerîkayê li ser daxwaza İngîltere wan hemiya wisa dixwest ku Qibris temamî bikeve bin kontrola ewan Yunanistanê federasyon çêbibe heqê Tirka çibe em bidinê ama weke du dewlet na weke dewletekî dewleta Tirkiye eger tavîzekî wisa bide xwe vekişîne di berdêla wî de jî dixwaze İngîltere Amerîka welatên Ewropayê heqê statûyê nedin Kurdên Rojavayê Kurdistanê ev îtîmal jî heye divê em bikaribin nîqaş bikin ev tez ev îdaya Ronî Ruhabû tiştekî wisa derxistî bû holê kan binêrin ew ê di rojên pêş me de tevlî bernameyekî me be ew ê çawa bikaribe ji vê îdaya xwe re bingehek amade bike yani çawa mümkün e ku dewleta Tirkiye dev ji Qibrisê berde bifroşe di berdêla wî de rê nede ku Rojavayê Kurdistanê statûya Kurdan çêbibe ev jî mümkün e yani mümkün e êdî hûn ji Ewropê ve guh bidin daxuyaniyên Trump rayedarên Amerîkî ê İngîltere ka heqeten îşaretê vê yekê heye tune ye eger ew êdî dest pê bikin behsa bêpergaliya Rojava bikin Rojavayê Kurdistanê tê wê manê ku rast e hêdî Qibris girtine Rojava difroşin ama milletê Kurd destûr nade bila di nava xwe de pîlan program çê bikin ne mesele ye Amerika jî İngîltere jî İsrail jî kî dibe bila bibe İsrail bawer nakim ji ber ku İsrail alîgir e ku li Sûriyê Kurdistanek hebe ji bo menfaetê wan jî lazim e îja ev dewletên Rojavayî ev ê Amerîka û Ewropa eger di daxuyaniyê xwe de îşaret bidin ku Rojavayê Kurdistanê divê xwe belav ke veya îşaretê wê yekê ku bi dewleta Tirkiye re li hev kirine hevan em hêvî dikin wisa nebe lê milletê Kurd keç û xortên Kurdan milletê me yê Bakurê Kurdistanê ê Rojavayê Kurdistanê wê tu car destûr nedin ew ê xwe bidin kuştin ew ê meş û mîtîngan serhildana li dar bixin aynen weke di dema tekuşîna li hember Daişê de çawa bû ew ê dîsa aynî ruhî bi dest bixin bi aynî sînerjiyê bikevin nava hereketê û îjar ew ê dawa statûya xwe nekin ew ê dîrek dewlet îlan bikin ayne wisa ye zîgzag wisa ye wextê ku te dît hêzên dijberî te tel erdê dixin divê tu wisa bifirî ji kontrola wan derbas bî îjar muheqaq dewleta Kurdistanê ava dibe li Rojavayê Kurdistanê çara wî çê nabe êdî kes naçe nabêje entegrasyon mentegrasyon tevlî bin şertê me ev e şertê me ne ev e êdî ew ji holê radibe şansê xewan da dikin wê demê hevan ma xwîn dirije jî dirije yani xwîn dirije me nerijandiye me xwîna kesî nerijandiye em dixwazin azad bin ew tê me dikujin xwîna me dirijînin sûçê me çi ye hevanno dewlet Bahçelî dibêje li Tirkiye herkes Tirkiye bila Kurd çekê xwe bişewtînin werin entegre bibin baya gotina dewlet Bahçelî ez hema vîya dayînim ser ekranê Serokê giştiyê MHP dewlet Bahçelî îro dîsa koka Kurdan girêda Tirkbûnê got her kesê hemolatiyê Tirkiye Tirk e kes nikare behsa xwesediyê bike yan jî şîrîgatiya rêveberiya Tirkiye Bahçelî ji bo pêvajoyê got pekekî hatiye fesihkirin xwe tune kiriye îmraliyê soza xwe bi cîhaniyê niha dor hatiye ku hemû pêkhateyên rêxistinê çekê xwe bişewtînin dayînin entegre bibin Bahsa YPG, Qesedê
باسا هزین لشنگالی جید که باسا پژاکی جید که همی رخصتنین کو به ایدئولوژیا عبدالله öcalan خبری کو بکرنه دبی او تونه یعنی یه بشیا شنگالی جید نافدایه پژاک جید نافدایه دولت باخچلی ایرو دجوینا کوما پارتیا خواه یل پارلمانتویا ترکیه ده آخفی بحثا پیواجوی کر لدیجی پیواجوی کمپلو ده دوری دایه ده بیجه دولت باخچلی جبو تکبرنا کمپلوی مکانیزمه که ده دوری دایه دولت ترکیه به ولات خواه به ملت خواه یک پاره یه آرمانجا ما یا ترکیه یا به ترور پارستنا وی یک پاره بونه یه آراگاهاندنا ایمرالیه یا کد بیجه دولت که نتویی یا جدا فدراسyon خواسری تونه آرایخستنا ترور بیواته بیه داخویانیه که گلکی گرینگه بنیره دولت باخچلی دبیجه بیانات داوی یا ایمرالیه یا کد بیجه دولت که نتویی یا جدا ایجاب ناکه فدراسyon ایجاب ناکه خواسری ایجاب ناکه آرایخستنا ترور ایدی بیواته بیه یعنی پارتیا که من آوا کریه ایدی مانا خواه تونه دبیجه ev داخویانیه که یلکی گرینگه جبو مه نها دور هاتیه که همو پیکاتین ریخستنه چکی خواه بشوتینه گوتنین دجبر که هست ملت ترک تورا دکن سور دکن جبو تک برنا اتمسفر آشتینه بنیره یعنی دبیجه مسور نکن متهم ندن همی گوتنین رادیکال که هونه بکن دبی وی هست ملت ترک تورا بکن دبی اوایا نیت و اوه هون اتمسفر آشتی تک ببن یعنی بحث مافی خانه کن بحث حقی خانه کن حق کردان ماکسیمالیسته ده چاوی وانده یعنی جحد خود درکتیه پرستن از زمان کردی ماکسیمالیزمه تو فدراسyon بخوازی سوچه خواسری بخوازی سوچه دولت باخچلی دبیجه ورادت بیجه سوچه تو بخوازی تبلی بریارین روبریا ترکیه ببی سوچه بنیره از تیم سروی خالی باخچلی اشیاری دا اوه تو هولدانین جبو پاروکرنا دسلاتی قبول نکن هولدانین جبو پاروکرنا دسلاتی قبول نکن یعنی دسلاتاریا ترکیه ام نکارن ببن شریک ام نکارن تبلی بریاران ببن دوی معنی داد بیشه دولت همه دیاره کفشه اوجی کمارا ترکیه چواکو دخالا شست و ششانیا دستور بنگهین ده هاتیه نویساندن هر کسی همولاتین ترکیه ناوی ملت ما ترکیه ترک بون نه ناوی اتنیسیته ناوی همولاتی بونا ولاتی ترکیه هفپار دولت اوتوریته هفپار لگرینا لخواسریه لگرینین به کنترولن کو داویاوان بر بکندالی ودچه هوانو لوی عبرتی لوی کپازه گودار بکن کاچه دبیجه بنیرن آرمانجا مچی بو همی تشتی کو دبیجه مبر بکندالی و دبه آرمانجا مه yani eğer emne kevin nava bir mesele hem çımat kevin ne mesela yani tam rezalet hevpar devleti otoriteye hevpar u legerina lxwaseriye legerinin be kontrolün ku dawiyawan ber be kendalê vedişe da avakirina komara Tirkiye'de birayên min ên Kurd roleke bingehîn lîstine di salên paş da teqez nehatine ji bîr kirin. Banga li KKTC di derbarê Kurdan de wisa dibêje hevan yani a mesela Kurd û Kurdistanê de di mesela pêvajoyê de hema divê çarçovê de adaxe lê axaftina wî tijî nakokin hûnê binêrin mesela hem dibêje milletê Tirk û Kurd biran e hem jî dibêje Tirkbûn ne navê etnisîte ye madem ki ne navê etnisiyete em çima birayê me ye ka Tirkbûn tune bû Tirkbûn Kurdbûn Tirk û Kurdbûn çawa dibe bira mesela bayan nakokî ne madem navê hemalatîbûna Tirkiye tune ye ev Türkiye'nin Uygur çine, Türkiye'nin Kıbrıs'et çine, ev Türkmen çine. Çima tu dibêjî nijat hem nijadên me, hem nijadên me. Irkdaş dibêjin, irkdaşê me. Ka navê Tirkbûnê bi avabûna Tirkiye ra çê bibû?
Ya bana hemmi derevin fitne fesadine hevana. Nadı derbari Kıbrıs'ta de tiştin Balkeş dibêje Devlet Bahçeli li ser hilbijartinên li Komara Tirk a Bakurê Kıbrısê KKTC jê dibêje li ser hilbijartina Tufan Erhürman Federasyonê diparêze nerazdîbûna xwe di asiyê herî bilind de nîşan da Devlet Bahçeli. Kıbrıs Tirk e. Welatê resen ê Tirkan e. Ya komedi ne vana ibretin, vana insanın rezilin, insanın çıkaz bir derevinin, yani hatine buna bela seri Kurdan. Mesela, velatı resen Türkane. Ka Türk bun tüne bu, navi etnisite ne bu? Dve parlamentoya KKTC, billezu bez bicive, biryara tevlibuna komara Türkiye bide. Yani dve parlamento acilen lehev bicive, van helbijartınan iptal bike, betal bike, başa, were tevlî Tirkiye bibe. Yani piştî heştî û yek düzce bu bajarê wan e heştî û yekê min û zanî yek heta heştî û yekê heştî û yek wilayetê wan hene. Düzce dibe biya wilayeta me ya heştî û yekê min êdî anha mijara man û nemanê ye ku KKTC jî bibe bajarê me yê heştî û duyê min. Zemanekî ji bo Efrînê digotin. Bila Efrîn bibe heştî û du, bila Serêkaniyê bibe heştî û sê. Bila nizanim Şam bibe heştê û çar. Bana hemî adî ne ya. Bana insanên pir cuda ne. Dibêje em li Kıbrısê dinerin, em di çavê Kıbrısê de welatê xwe dibînin. Devlet Bahçeli her wiha behsa agirbesta di navbera İsraîl û Hamasê de ya li Xezayê de jî kir got İsraîl çekeke Siyonîst e li dijî aştiya cîhanê hatiye bikaranîn. Biryara agirbesta demkîhî negihîştî asteyekê mayîn de binpêkirinin agirbestiyên ji aliyê İsraîlê ve dest pê kirine. Herçi qasî Diyarbek û bawerî bi İsraîlê nabe jî daxwaza me ew e agirbestekê mayînde were pêkanîn. Di vê naberê de hevando İsraîlê pir bi zimanekî vekirî Tirkiye sûjbar kir ku alîkarî dide rêxistinên radîkal yên dijminên İsraîlê. Yên wekî Hamasî Hizbullahê rêxistinên din ku li dijî İsraîlê dixebitin. Cara yekem e di asteya rayedariyekê bilind de İsraîlê bilêv kir ku Tirkiye piştgirî dide van rêxistina. Vaya çi ye? Hêdî amadekirina şarekî ye. Di demên pêşme de dibe ku tiştekî wisa çê bibe. Em dev ji Baxçelî berdin hevano komîteyeke leşkeriya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li bajarê Tebqay şandeyekî hikûmeta Sûriye pêşwazî kir. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li ser civînê daxuyaniyekî belav kiriye. Li gorî wê daxuyaniya Qesedê di civînê de her du aliyan li ser aloziya li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye yên Helebê li ser rêbazên çareserkirina wê baweyekî aştiyane guftûgû kirine. Di vê naberê de cara yekem ez dibîsim ku şandeyekî ji hikûmeta Şamê hatiye rêveberiya Xweser hevdîtina pêktîne. Ji bo min cara yekem ez tiştek wisa dibîsim neketiye çapemenî eger pêk hatibe jî. Qesedê da zanîn ku wan wekî niyetekî başî rabûne hejmareke girtiyên hêzên hikûmeta Şamê radestî wan kirine. Ev hêzên ku radestî hikûmeta Şamê hatine kirin di demên cuda de di zemanên cuda de di dema şeran de hatine girtin binçavkirin ev esîrên şerin. Anha radestî wan hatiye kirin. Di berdêla wan de gelo esîrê wan hene bi destxistin ez wî nizanim. Di daxuyanê de hate teqeskirin ku Qesedê her tim xwe dispêre çareseriyên aştiyane, xwe dispêre parastina aramiyê, parastina sivîlan a li tevahiya hereman. Sarkozy hat girtin ya. Hûn pê hesiyan Sarkozy hat girtin evan. Sarkozy serokkomarê berê Fransayê insanek gelek behsa wî hate kirin. Bi Muammer Qadafî re di nava hevkariyê de bû. Jî hez dikir û jî ji wê hez dikir. Ji hev hez dikirin. Îjî ev hezkirina wan wergeriya menfaetên aborî perê wan ket nav hev. Di kampanyaya hilbijartinê ya sala 2027 de Sarkozy jî alîkarî girtiye qaşo em nizanin ev îddiayekî ye. Ev hemî bû sebeb ku Sarkozy serokkomarê berê yê Fransayê were mehkeme kirin û ceza lê were birin. Niha Sarkozy hevano ez bi çend gotina behsa wî bikim.
yani bizanibin ku li Fransa ev cara yekeme serokumarekî berê tê girtin yan jî serokumarekî niha feqnake Nicolas Sarkozy roja sêşemiyê yani vê sibê 21 Cotmehê gihîşt zîndana La Santé ya li Parîsê. Ew ê cezayê ku lê hatiye birîn li wê derê bikişîne. Beriya me hekiye û bi 5 salan cezayê zîndanê hatibû mehkûm kirin. Baş e gelo ew bi çi tê sûcbar kirin? Em hinek behsa wê bikin. Di dema kampanyaya hilbijartinê serokkomariyê yên sala 2007 de tê îdiakirin ku wî ji Lîbyayê alîkariya aborî girtiye bi serokê wî welatî ê wê demê Muammer Qedafî re hevkariyê kiriye. Li gorî qanûnên Fransayê tabî mirov ji derva perebîne sûç e. Hebatên propagandaya hilbijartinan bi perê derve nikare were birêve birin. Nicolas Sarkozy van sûcbariyan elbet red dike dibêje wê rojekî rastî derkeve holê edalet ciyê xwe bibîne. Sarkozy bi hevjîna xwe re dema ji mala xwe derdket vê serê sibê girseyê alîgirên wî li hev kom bibûn piştgiriya xwe beyan kirin li pêşiya mala wî. Vê sibê saet di 9:40 de gihîşt berderê zîndana La Santé ya Parîsê. Muameleyekî pir cuda pêre nehate kirin. Muameleya li hember hemî însanên ji rêzê li hember wî jî hate kirin. Çi ye? Tu çi tu müdürê zîndanê tê wezîfedarê zîndanê tê xêrhatinê li te dikin, xabiliyet te, tiştên macûn û firça diranan didin te, tiştên xeter ji te digirin, kembera te û hemî malzemên te, telefona te ya desta, cizdanê te, her tiştê te ji te digirin dixin plastîkekî heta roja ku tu derketî wê rojî dîsa radestî te dikin. Aynî muamele li wî jî kirine. Serokkomarê berê yê Fransa vê sibê li ser hesabê xwe X'ê hevokek nivîsandiye dibêje rastî wê bi ser keve. Lêbelê wê were wê bedelê ku wê were dayîn jî wê pir mezin be. Rastî wê bi ser bikeve lêbelê berdelê ku wê were dayîn jî wê pir mezin be. Li zîndanê ji bo wî niha odeyek taybet hatiye amedekirin. Hûn dikarin navî bibêje hûjre jî. Hûjreyekî taybet e. 24 saatan heqê wî yê telefonê heye. Dikare televizyonê temaşe bike. Dikare li gorî kêfa xwe here kütüpxaneyê pirtûkan bîne bixwîne. Lê wextê ku bixwaze biçe bîn bistîne hewalandırma yan jî bimeşe spor bike muhaqqaq dibe gardiyanekî pêra biçe. Bi tena serê xwe nikare biçe. Hûn ê bêje heta kengê wê zîndanê de be heta kengê em nizanin ji ber ku hewqatî wî niha di dewrê dane, parêzerê wî di dewrê dane. Ji bo cezayê wî yê zîndanê wergerinin kefaletê yani berdêla wî de pera bidin. Niha civîn li ser civînan tê çêkirin. Dadgeh wê biryarê bide. Dibe ku du sê mehê din dadgeh bibêje tamam. Ew qas pere bidin me hûn dikarin derkevin. İsrailê di 24 saatan de 353 ton bombe avêt xezayê. Ew gotina wêran bû jî me şaş nivîsiye, wêrin bû, me nivîsiye biborin. Serokwezîrê İsrailê Benyamin Netanyahu li xwe mikur hat ku wan agirbez bin pê kiriye, ragihand ku artêşa İsrailê di êrişên xwe yên doh yên li ser Xezayê de tam 353 ton bombe bikaraniye. Netanyahu da axaftina xwe ya vekirina parlamentoyê de di derbarê êrişan de ku wan li dijî Xezayê pêkaniye axivî, Netanyahu çi dibêje? Agirbest nesede me ku Hamas gefan li me bixe. Bedela her tiştî bedela her êrişekê li dijî me wê gelekî giran be. Netanyahu iddia kir ku Hamasê agirbest bi xwe binpê kiriye, bi van gotinan binpêkirina jaliyê xwe ve jî piştras kir. Got, di dema agirbestê de du leşkerên me hatin kuştin. Hamasê wisa fehm kir ku em sis bûne. Me li seranserê Xezayê bi 353 ton bombeyan li dehan armancan da li Xezayê. İsrailê doh li Refaha başûrê Xezayê hêzên artêşa İsrailê ê Hamasê kirbûn armanc êrişê gelek deverên Xezayê kirbû. Baş e? Hevano mesele bi vî şiklî ye. Niha ez çend û çend deqeya dawî binêrim ka çê heçitine paşê jî ez vegerim cem we hevano. Yani ev rêvebirên serçete tên talana zeytûnan ew hinekî bîye mesele bîye mijar.
وکی دن لدیر زور دو شروان شهید بون سسیجی بریندار بون لدیر زور شر هیه هوانو که آنها اجوره بخونیم لدیر زور ده تخینا ماینه که ده دو شروان هزین سوریه دموکراتیک قصد جان خوش دستانه سه شروان بریندار بونه ev daxuyaniya çapemeniye ya qesediye li gundê hîsaneyê herema Kîsyarê li çoltera Rojavayê Derê Zûrê mayînekê teqiyaye ji alî Daişê ve hatibû binahkirin. Di encama teqîna mayînê de du şervanan jiyana xwe ji dest daye, sê şervan birîndar bûne. Agahî bi vî şeklî ye hevan. Yani acayip tiştekî ye. Wekî din nûçeyên deqeya dawî ku bikarim ji we re pêşkêş bikim ez hema bibînim. Canan tên. Bi destûra we ez ana lê digerim ku ez biçim çend ajansê me hene yek ji wan ajansa jî ya Rojavayê Kurdistanê ye li wê derê xebatê dimeşîne. Anha jî nûçe diweşîne. Vê spê ez gelek ketim ew ê jî. Euronewsê. Euronews bi gelek zimanan weşanê dike. Mesela dîsa nûçeyekî pir ecêb heye. Mesela hikûmeta veguhêz carekî din rêya tebqa Selemiyê girt. Çima rê digirî Keko? Çima rê digirî? Yani tu wextê rê digirî xelkê mağdur dikî sebeb çi ye? Yani ji bo însan birevin ji wê derê çima însanan ceza dikî? Hêzên hikûmeta veguhêz îro roja sêşemiyê 21 Cotmeyê carekî din rêya tebqa Selemiyê ku heremên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi deverên din ên Sûriyê vegirê dide li pêşiya bi hezaran rêwiyan girt. Hêzên hikûmetê beriya niha 14 rojan jî deriyê tebqa Selemiyê girtibû, 20 Cotmeyê jî carekî din vekiribû. Ji demên ku ajansa me yani ji deqekî hin ez bar dikim hin dîmen hene ez hema nîşanê we bidim. Deqekî çima dîmen nîşan nadim ya? A ji were hevan. Yani va îş e. Rezalet. Merûv ew qas însanan çawa mağdur dike? Hevan mesele ev e. Ez ana çim xwe amade dikim ji bo bültenên pêş me çi heye çi tune ez ji were amade dikim. Ez bar dikim saet derdora 6 ez ê ji were bültenekî çê bikim dibe ku 6:30 be jî li gorî saetan. Ê min saetê min ê weşane hê sedî set diyar nebûne lê tiştekî heye. Êvara deqekî tiştekî heye êvara saet di 21 de êdî saeta min a weşanê ye. Ew sedî sede. Saet 21 de ez bi giranî hevalê xwe rojnameger digirim, hunermendan digirim, bi wan re sohbet dikim. Bûyeran analîz dikin, şîrovê dikin. Eger nebe tenê derdikim bülten pêşkêş dikim weke du hêvarê bi xwe şîrovê dikim, xweş e. Yani heta niha ji were bêjim saeta min a saet 21 li gorî saeta Ewropayê ew diyar bîye. Daîma her roj heme. Lê di nava rojê de carna yek du bültenê din jî pêşkêş dikim. Serê sibê û piştînê were. Baş e? Ana pir baş diçe ez tenê rica dikim ji we kanala me hinek mezin bikin, bibin abone, bibin endam, pêş bixin, gevalî me rojnamegerê me hene dixwazin bixebitin. Em dixwazin fayda me bige wan. Lê heqeten pêdiviya me bi karsazên Kurdan hene. Êdî ew çawa xwe digînin me em nizanim. Bi rêya X'ê, bi rêya Messenger eger xwe bigînin me eger bikaribin vê kanalê bi pêş bixin û bikaribin bibin sebeb ku rojnamegerên me ê din ê ku îro bêkarin bi me re bixebitin
خزمەتی بکن بڕێە قەناڵەمەش وەرە خزمەتی بکن یعنی ژمرە ناکەن یعنی هەم بخوا بریار دەدن و ڕۆژنامەگەر بکەون خزمەتەوە باشە سلااو ڕێز خاترێ بە هەواڵە